Belê, deynên Tirkiyê ev qasin, bêguman di rewşeke wiha de rewşa aborî li hundirê wî welatî mirov qet texmîn nake ku rewşeke baş be. Di vê rewşa xerab de doh Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan mizgîniyek da xelkê Tirkiyê. Her kes li hêviyê bû di rojan ka wê çi be ew mizgînî. Gelek kesan texmînên cuda dikirin lê eşkere bû ku Tirkiye çavkaniyeke gaza xwezayî di Deryaya Reş de dîtiye. Ew çavkanî çiqas e, têra çend salên pêwîstiyên gaza xwezayî ya Tirkiyê dike? Em ê balê bikişînin ser bi riya grafîkekê, her wiha em ê nîşan jî bidin ka li welatên cîranên Tirkiyê û her wiha li welatên din yên dinyayê ku berhemhênerên gaza xwezayî ne, Çiqas gaza xwezayî derdikeve tê berhemanîn û qîmetê wê di bazarê de çend e. Weke me got gaza Tirkiyê ya ku doh behsa wê hate kirin di Deryaya Reş de hatiye dîtin. Li gorî ku hate xuyakirin 320 milyar metreyên sêca gaza xwezayî hatiye dîtin. Li gora hesabê ku tê kirin heft salan dikare Debara Tirkiyê bike ji bo pêwîstiya gaza xwezayî ango şeş hefta heta heft salan li gora ku pispor dibêjin Tirkiye dikare bi vê gaza xwezayî pêwîstiyên xwe yî navxweyî dabîn bike. Ev hesab çawa hatiye kirin? Yanî çawa zanin ku şeş heta heft salan gaza xwezayî wê têrî Tirkiyê bike? Em ê berê xwe bidin salên derbasbûyî ka Tirkiye salane çiqas gaza xwezayî bi kar aniye. Di sala 2005 de em ê dest pê bikin. 25 milyar û 700 milyon metreyên sêca gaza xwezayî li Tirkiye di sala 2005 de hatiye bikaranîn. Sala 2006an zêdetir bûye, bûye 29 milyar û 200 milyon metreyên sêca gaza xwezayî li wî welatî bo pêwîstiyên navxweyî hatiye bikaranîn. Sala 2007 zêdetir bûye, pêwîstiya bi gaza xwezayî bûye 33 milyar û 900 milyon metreyên sêca li seranserî Tirkiyê hatiye bikaranîn. Di sala 2008an de 35 milyar û 300 milyon metreyên sêca gaza xwezayî hatiye bikaranîn ku 98% wê jî ji derve tê kirîn. Sala 2009an 33 milyar û 700 milyon metreyên sêca hatiye bikaranîn. Em binêrin salên li pey wê di sala 2010an de gihîştiye 35 milyar û 800 milyon metreyên sêca ji gaza xwezayî li Tirkiyê hatiye bikaranîn. 2011an gelekî zêdetir bûye, bûye 41 milyar û 800 milyon metreyên sêca gaza xwezayî. 2011an bûye 41 milyar û 800 milyon metreyên sêca li wî welatî pêwîstî bi gaza xwezayî çêbûye, anîne, bi kar anîne. 2012an bûye 43 milyar û 300 milyon metreyên sêca pêwîstiya navxweyî ya wî welatî. 2013an 44 milyar metreyên sêca gaza xwezayî li Tirkiyê hatiye bikaranîn. 2014an 46 milyar û 600 milyon. Her ku diçe em dibînin pêwîstiya bi gaza xwezayî jî li wî welatî zêde dibe. Sala 2015an gihîştiye 46 milyar metreyên sêca, sala 2016an 44 milyar û 500 milyon metreyên sêca gaza xwezayî li Tirkiyê hatiye bikaranîn. 2017an 51 milyar û 600 milyon metreyên sêca gaza xwezayî hatiye bikaranîn. Gelekî zêde bû, hejmara herî zêde bû. Sala 2018an 47 milyar û 200 milyon metreyên sêca gaza xwezayî li Tirkiyê hatiye bikaranîn. Sala 2019an 43 milyar û 200 milyon metreyên sêca gaza xwezayî li wî welatî hatiye bikaranîn. Xerckirina gazê li Tirkiyê weke me got bi giştî ji Rûsyayê dabîn dike Tirkiye pêwîstiyên xwe yî gaza xwezayî yanî bi giştî 35. Trîlyon metreyên sêca gaza Rûsyayê ye ev biborin. Ji xwe Tirkiye jî zêdetir gaza xwe ya xwezayî ji Rûsyayê dabîn dike lê ev ew rêje ye ka kîjan welat çiqas gaza xwezayî derdixîne, berhem tîne. Di serê lîsteyê de Rûsya cî digire bi 35 trîlyonan, Îran 33 trîlyon û 200 milyar Metreyên sêca gaza xwezayî berhem tîne di rêza duwemîn de ye li dinyayê piştî Rûsyayê. Qeter di rêza sêyemîn de ye 24 trîlyon û 900 milyar metreyên sêca gaza xwezayî berhem tîne yek ji welatên dewlemend e di aliyê gaza xwezayî de. Turkmenistan tê pişt re 19 trîlyon û 500 milyar metreyên sêca gaza xwezayî ew welat jî berhem tîne. Amerîka heşt milyar û 700 heşt trîlyon û 700 milyar metreyên sêca ji gaza xwezayî berhem tîne, bazareke girîng e ji aliyê gaza xwezayî ve. Erebistana Siûdî tê piştre heşt trîlyon Metreyên sêca ji gaza xwezayî jî li Erebistana Siûdiyê têne berhemanîn. Venezuela yek ji welatên gelekî girîng e li dinyayê li ser asta dinyayê hem di warê petrolê hem jî di warê gaza xwezayî de şeş trîlyon û 400 milyar metreyên sêca ji gaza xwezayî jî li wî welatî tê berhemanîn ku niha di rewşeke gelekî xerab de ye. Îmarat pênc trîlyon û 900 milyar metreyên sêca Berhem tîne ji temamê gaza xwezayî ya ku li dinyayê tê berhemanîn. Çîn tê piştî Îmaratê pênc trîlyon û 500 milyar metreyên sêca jî li Çînê têne berhemanîn. Iraq eger em berê xwe bidinê çiqasî berhem tîne, sê trîlyon û 500 milyar metreyên sêca ji gaza xwezayî li Iraqê tê berhemanîn lê li Herêma Kurdistanê ku niha em ê bibînin sê trîlyon ji wê gaza xwezayî ya ku li seranserî Iraqê tê berhemanîn sê trîlyon û 500 milyar bûn, sê trîlyonê wê li Herêma Kurdistanê têne berhemanîn û 500 milyarê wê jî 500 milyar metreyên sêca jî li Iraqê têne berhemanîn. Ango taqeta Herêma Kurdistan di aliyê gaza xwezayî de sê trîlyon metreyên sêcar in. Li gorî vî hesabê ku niha me nîşan da, ew gaza xwezayî ya ku Tirkiye derxistiye mirov dikare fêm bike ka taqeta wê çend e, dikare çend salan îdara Tirkiye yan jî bersiva pêwîstiyên Tirkiye di aliyê gaza xwezayî de bide.